Bînerê me niha em li deriyê sînorî Sêmalga Fişxabûr in. Karwana Alîkarî Mirovî ku ji aliyê lîstikvanê tîma Amedsporê birêz Denîz hatibû plankirin û hatibû komkirin ji alî wî ve ji alî Kurdistaniyên dostên wî ve li Almanyayê niha di van kîlan de digihêje deriyê sînorî Sêmalga û ji aliyê Saziya Malbatên Şehîdan ve tê pêşwazîkirin da ku ev kamyonên alîkariyan li ser koçberên Efrînê yê ku li bajarê Dêrikê dimînin werin belavkirin. Ha rastî em dixwazin yekser peyama heyeta ku bi vê karwanê re hatî şanda ku bi vê karwanê re hatî em dixwazin peyama wa bigirin. Yani rastî kamyonekî bi çi rengî hatine komkirin, alîkariyekî bi çi rengî hatine komkirin em dixwazin peyama wa bigirin. Min navim Suhare Kîsra Cafa, xelkî Germiyan im. Li Hewlêr danişim. Ser çava. Yani ev niha we alîkarî we ev çend roja wîn plan dikin û alîkarî kom bikin, alîkarî we çop çine, çend kamyon in, çi di nava xwe de dihewînin, ji bo kî ne ev? Êma pêş her bîdayet ke em ştane destî pê kir, ew ezmê ke li Rojava destî pê kir, grûpêkman dirûst kir bi serperiştî Newey Qazî Mihemed ke navî Kawe ye, Kawe Elî Pêşewa Qazî Mihemed لەگەڵ مستەر توبیاسا ئەویش منەزەمەیەکی ناوی لیبیا لیبرارە تر پارەمان گلێر کردو لە ئەڵمانیا لە هەولێر کڕیمان نزیکی 4000 ئەرزاقە هەر ئەرزاقێک بە بە جوانی پێت بڵێم چی تێدایە چی تێدا نییە 4 کیلۆ برنجە دوو دەبەڕۆنە کیلۆ فاسۆلیا کیلۆ شەکرە کیلۆ چایە معجون تەماتەیە نیسکە ئەوانەی تێدایە و هزار تۆپی منداڵیشمان هێناوە بۆ منداڵ دڵیان خۆشکەین لەگەڵ هزار لە عابە بۆ کچ بۆ کچمان هێناوە هەتر ئەوانەوە لە ڕێگەی لە ڕێگەی دەستگای خێرخوازی بارزانی و تەنسیقمان کرد و باورمان بۆ ئێرە. خێراتن سەر سەرەوە سەر چاوە. بەلێ بینەرê me wekû me niha jî anî ser ziman di van kêliyan de ev şanda alîkariyên mirovî ku ji aliyê lîstikvanê tîma Amedsporê birêz Denîz ve hatine komkirin niha digihêje deriyê sînorî Sêmalga û ji aliyê saziya malbatên şehîdan ve tê pêşwazîkirin. Heger hevkalê me me re alîkar bim dixwazin vi derê peyama saziya malbatê şehîda jî bigirin. Îro hatine li vi derê pêşwaziya wa dikin. Ya dê dema baş be. Îro wek saziya malbatê şehîda îro li vi derê pêşwaziya vî vê kamyonê alîkariya dikin. Yê ku tê li ser koçberan dê biriya we were belavkirin. Bi kurtasî peyama we çi ye li vi derê? Em jî ji xwe dibêjin destê we sax bê. Ewa ferq û cudahî nekiriye di naqeba parçê Kurdistanê de. Li ber çi ku Kurdistan yek parçe û yek miletê Kurd e. Em jî tirsa ku bi sala lê digerin me îro dît yekbûna Kurda çêbî. Li kû dê bê Kurd yek in û li kû dê were xwestin jî ji bo her tiştî. Tenê ne ji bo an mewadekî an ji bo tiştekî heta ku ji bo xwînê lazim bê. Lê ewan em hêdî nema dixwazin ku xwîn birje hêdî dem hatiye ji bo aşîtiyê û dem hatiye ku hêdî gelê Kurd Pirsgirêka xwe bi xwe çareser bike û birîna xwe jî bi xwe derman bike. Ji ber welê em hemîçik jî keyfxweş in bi vê yekbûna Kurda û tenê wek bawengawazî ez dibêjim bila Kurd li ser lingê xwe bisekinin ji ber çi ku kesik nîne ku we xilas bikin ne ew bi xwe xwe xilas bikin. Kesik birînê me jî derman nake ne em bi xwe birînê xwe derman bikin. Ji ber wextê ewa birînê me derman bikirane ewa birîn ne em birîn nedikirin. Ewa em birîn kirine û bi yekîtiya Kurda Wê ew birîncî derman bibin, tenê gotina ewil û dawiyê jî emanet, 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 yekbîna Kurda, yekbûna Kurda, yekbûna Kurda ku Kurd li kû dê bê, tenê bi navê gelê Kurd, bi navê gelê Kurd bi hemî îmkaniyatê xwe yê heyî destê xwe bidin hevdû û em hevdû rizgar bikin û hevdû azad bikin.